گرم هنه سلحدین دمیرتاش تی بردان دولت باخچلی عبدالله Öcalan وکه مخاطب اعلان کرد دوی پیواجویده همجی مسئله کرد و کردستان ده گلکی مهمه داخیانی دولت باخچلی یا ایرو یا المجلسی حقیقتا گلک بالکش بو ویرک بو تیتا تجه جسارت بو حوسا خویه که دولت باخچلی و طایب اردوغان لسر هن مجاران لحو ناکن روزنامه گران اف پرسی جی پرسی گلو دنابره وده نوکاکی هیه تونه یعنی دولت باخچلی و طایب اردوغان دبیجه گوتناوی بالکیشه ده درباره پیواجوی ده ناکوکی متوننه خویه لسر گلک مجاریندن گلک هن پرسکریکی وانی نافخویی هنه چنه هن چتین نجات پرستین دولت ترکی زمان بریان حال سرناوی مهپه جنایت پیکانی بون و تولی رخصین مافیایی بونه یعنی رخصین مافیایی بخواه کرنه نها پروبلم وان چتیان به طایب اردوغان رهیه جهن تشتان نرازینه نبا خدا لهو ناکن طایب اردوغان هول ده کری خواه لشونا خواه بهیله وانا همی پروبلمن دولت باخچلی رد تکه یعنی پلان و پروژین طایب اردوغان یه بجبو پیشه روژا ترکیه تی رد کرن جالی دولت باخچلی و ev nakoki wan hene lê mesela pêvajoyê de dibêje nakokî me tune ye tifaqa wan didome nehemar ser meselê hevan no ez hema bi lez û bez meselê jî were pêşkêş bikim mesele giringî ez pêşî li peyama we binêrim ji bo teknîk her tişt temam e mala we ava na hakikaten Tayyip Erdoğan mîna Devlet Bahçelî tev nagere Devlet Bahçelî ji Tayyip Erdoğan samîmîtir e Bahçeli dibêje ez dibe eger dibe komisyon bila biçe imralî hatta MHP bila biçe MHP jî bila têde cihî bigire wana tiştê xweşin hema em dest pê bikin rojnamegeran de derbarê Selahattin Demirtaş da jê pirspirsîn hema bersiv da dibêje serbestiya Demirtaş wê bixêr be ji bo Tirkiye ji bo min ev îşaretê biryara serbestiya Selahattin Demirtaş e serbestiya wî di çarçova pêvajoyê de ye eger însanek weke Dewlet Bahçelî jî dibêje bila were berdan û serbestiya wî wê bixêr be ji bo Tirkiye û biryara dadgeha mafê mirovanî Ewropayê ye ya ku doh îtiraza Tirkiye red kiribû gotibû ku Selahattin Demirtaş ji ber meseleyên siyasî girtiye divê Tirkiye berde ev cara çaran e ji ber vê ew ê were berdan hema îro sibê di rojên pêşme de Selahattin Demirtaş li derve ye ez dibêjim çavê we ronî muhakkak ew were berdan eger neyê berdan ji maneya pêvajoyê tune yek ji armancên pêvajoyê ew e ku dawa Kurd û Kurdistanê xwe îfade kirin ji çarçoveya sûç were derxistin Selahattin Demirtaş bo çi di hepsê de ye mesele ew e Serokê Giştî MHP Devlet Bahçelî li civîna koma partiya xwe yê li parlamentoya Tirkiye axivî Devlet Bahçelî got divê komisyon biçe îmraliyê û peyaman ji devê yekem werbigire MHP amade ye biçe îmraliyê dibêje Devlet Bahçelî Serokê Giştî Partiya Tevgera Netewperest MHP Devlet Bahçelî piştgirî da wê yekê ku komisyon dikare biçe îmraliyê nêrînên rêberê PKK Abdullah Öcalan rûbirû werbigire Devlet Bahçelî diyar kir tîr ji kevanê derketiye berê xwedaya armanca pîroz armanca wan Tirkiyeya bêterör e Serokê MHP Devlet Bahçelî di civîna koma partiya xwe de axivî vê serê sibê bi tundî bersiv da îddiayên protestoya bêdeng di nava hevpeymaniya Cumhur de divê têkçûn çêbiye ev ne cara yekem e zû de ye tê axaftin di navbera Tifaqa Cumhurê de yani Tayyip Erdoğan û MHP'de têkçûnekî heye nakokî hene bes me gava din behsa vê meselê kir Bahçelî bersiv dide di navbera MHP û hevpeymaniya Cumhurê de li ser armanca Tirkiye bêterör tu cudahiya nêrînan yan jî nakokiyeke siyasî tune ye meselê din de hene xuya ye ji ber vê ew meseleya Tirkiye bêterör bi taybetî dibêje divê komisyon biçe îmraliyê Bahçeli da zanîn ku komisyona li parlamentoyê hatiye amadekirin gihîştiye dawiya xebatên xwe ji bo çûyîna îmraliyê lambeya kesk pêxistiye divê komisyon biçe îmraliyê Devlet Bahçeli dibêje ev axaftina wî ye ji devî wê ye peyaman ji devê yekem divê bigire ev yek wê pêvajoyê xurttir bike nêrîn ramanên rêbertiya avaker damezrîner ê PKK yên ji bo vê qonaxa dawî wergirtin nîqaşên bê encam yên ku ev çend rojin li ser mijarê têne kirin
ve bene bedavi kirin. Partiya tevgera NTV Perest MHP amade tevlî heyeteke wiha bibe. Heyeta ku diçe İmraliye be Öcalan re rûbirû hevdîtinê pêk tîne. Dibêje tîr ji kevanê derketiye İmralî soza xwe aniye cî. Dibêje Dewlet Bahçeliye. Bahçeli amaje pêkir ku ew li hember hewlên sabotekirina armanca Tirkiyeyê bê terör disekinin, tîr ji kevanê derketiye berê xwedayê armanca pîroz. Tirkiyeya bê terör, Tirkiyeya xwedî huzûr û aştiyekê bextewar e. Bahçeli anî ziman ku vekişîna PKK ji Tirkî geşedaneke girîng e. Meselekî mühîm e. Heta niha İmraliyê soza xwe aniye cî, li pişta xuyaniyê xwe sekiniye, ji bo ku em bi hêvî bin gelek sedemê me hene. Serokê Giştiyê MHP her wiha li ser siberoja Qesedê jî axivî, ka em binirin di derbarê Qesedê de çi gotiye hevano, ev jî mühîm e. Dibêje em tevlîbûna endamên rêxistinê bi çekên xwe ve ji bo nava YPG û ji bo daxwaza avakirina tûmeneke cuda wekî gefeke rast li ser ewlehiya xwe an netewî dinirxînin. Berdewamkirina hebûna PKK dibin sîwaneke cuda de li dijî armancên Tirkiyeyê bê terör li dijî herema bê terör e. Di nava me de, di nava AK Partiye de nakokî tune ne. Di mesela Qesedê de wefhem kir helwesta Dewlet Bahçelî, dibêje me bîstiye ku endamên PKK diçin tevlîn YPG û Qesedê dibin, di nava wana xwe wenda dikin. Û her wiha di nava artêşa Sûriyê de tûmenekî ava dikin. Dibe ev yek ji bo me gefekî, tehdît e li ser ewlekariya Tirkiye. Em vê yekê qebûl nakin. Çi bîstiye, plan û projeyekî çawa bîstiye em nizanin tabî li serî wî de. Dibe Dewlet Bahçelî bek hîn nebiye birêz, bizanibe ku Sûriyeyê welatê Ereb û Kurdan e, milletê wê derê biryara xwe didin, milletê wê derê qedera xwe diyar dikin, tayîn dikin. Dewlet Bahçelî bila meseleyê xwe ê navxweyrê eleqedar bibe. Baş e Dewlet Bahçelî, tamam, tu xweş axivî, zêde pêda neçe. Tamam, heta wê derê bisekine. Sûriye welatê Kurd û Ereban e, ê Sûriyan û Ermeniyan e, li wê derê millet çi bixwaze wisa biryar dide. Qesedê weke tûmen tevlî dibe. Mesela wî rojê Şaybanî derketiye dibêje bila rêveberiya Xweser heta ku tê meseleyan ji me re dibêje, em dibê qebûlin, dibê tiştê gunê me tune bila biçin dewleta Tirkiyeyê xina bikin. Veya rezalet e, skandal e. Rêveberê dewletekî ku aniha hatine ser hukm, wisa ji dewleta Tirkiye ditirsin, dibê Qesedê rêveberiya Xweser bila me îxna neke, dibê ême temame bila dewleta Tirkiyeyê xina bikin. Ez dewleta Tirkiye çawa îxna bikim ya? Em normal em şîrkî vê dewletê ninin. Parastina netewê yekbî li ser me tune heye, temam em nava xwe de li hev bikin. Çima çi Tirkiye weke tehdît nîşanê min didî. Yani vana hemî problemin, tabii ew Tom Barak jî însanekî netemiz e. Tabii mesele ne Tom Barak e? Siyaseta Amerîkayê wisa ye. Berjewendî wan li cem Tirkiye hene. Ama ez were bêjim wê çê bibe. Rojavayê Kurdistanê wê çê bibe. Em daxuyaniya Dewlet Bahçelî bidomînin hevanda. Di navbera me û AKP'de nakokî tune ne. Dewlet Bahçelî îdiayên di navbera wan û AK Partiye de nakokî hene red kirin, got ew li ser armanca Tirkiyeyê bê terör hemfikirin. Her wiha îdiayên di derbarê wî û komployekê FETÖ'ye de û anî ziman di navbera me AK Partiye de ne bûyerekî heye, ne neheqiyekî heye. Yani welhasıl red dike, red dike. Dewlet Bahçelî piştî civîna Koma Partiya xwe bersiv da pirsên rojnamegeran, dibêje berdana Serhedîn Demirtaş ji bo Tirkiye wê bixêr be. Ev jî meselekî mühîm e. Serokê Giştî MHP Dewlet Bahçelî piştî erê Mûzanin Serhedîn Demirtaş doh êvarê me nûçiya di derbarê wî de pêşkeş kir. Erê mesela Dewlet Bahçelî dibêje rêyên hukukî êdî ji bo wî gihîştirin encamê berdana wî wê ji bo Tirkiye bixêr be. Vav gotina wî ye. Dewlet Serhedîn Demirtaş wê were berdan. Em vê meselê dayînin aliyekî biryara di ser qanûnê Tirkiye re heye. Dadgehê Hemafê Mirovan girêdayî Konseya Ewropayê di ser qanûnên Tirkiye re ye, mecbûr e êdî berde. Tirkiye îtiraz kiribû, îtiraza wan jî hat redkirin.
İdi tiştekî nemaye. Niha em derbasî meselekê din dibin hevanna. Ew jî daxuyaniya dawî ya Abdullah Öcalan e, yani min wekê Kurdîtî gotiye, yani Kürt olgusu min wekê Kurdeyetî guherand, tercüme kir. Ka em binêrin çawa çêdibe. Yani ji ber ku ji Tirkî wergerandine hinekî zehmet e. Min wisa fehm kiriye. Yani dibe meseleya Kurd divê bibe qanûnî, tevlî komara demokratîk bibe. Abdullah Öcalan Kurdîtî divê bibe qanûnî. Ez vî rakim û tevlî komara demokratîk were kirin. Ji bo vê jî pêvajiyekê derbasbûnê ya xurt esas were girtin. Eger Kurdîtî bi hemî aliyê xwe ve bibe perçeyekî komara Tirkiye, yani bibe qanûnî, ev yek wê hîmên hukukî yên komara demokratîk zexm û qewîm bike. Daxuyaniya Heyeta İmraliye ya Dem Partiye aynen bi vî şekliye ye. Bê şîrove, bê guherîn ez ê ji we re bixwînim. Di mijara 2025 de me li İmraliyê bi birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinekî gelekî êrênî pêkanî. Nêzîkî 3 saetan dewam kir. Tenduristî moralê wî gelekî xurt bû. Di hevdîtinê de bi kurtasî ev nirxandin kirin. Ji bo ev pêvajoyê heyî pêş bikeve, divê dîrok, sosyolojî bi rengekî hin ciddî were nirxandin. Mühim e, giring e ku tespîta wê yekê bêkirin ku tekîliya Tirk û Kurdan wekî du stûnên hezar salî gihîştiye vê serdemê. Pêwîst e ev her du stûn bêne dîtin, bêne femkirin, bêne temîrkirin û serrastkirin û bi vîya we yeketî were xurtkirin. Divê em xeteke reş nekişînin ser yeketiya xwe ya borî. Divê em siberojekê ava bikin ku karibe pirsgirêkên me yên rojane di nava xwe de bihewîne. Di nava şert û mercên kêm û sînorkirî de ji bo meseleyeke dîrokî em di nava hewldanekê ciddî dane. Em hewl didin asteyekê erênî biafirînin. Yani atmosferekê erênî biafirînin, ne neynî ne hilweşîner. Divê diyardeya Kurd bi her aliyê xwe be qanûnîtiya komarê were kirin. Yani bibe qanûnî. Baş e, qanûnîtiya komarê. Ji bo vê jî pêvajoyekê derbasbûnê ya xurt esas divê were girtin. Derbasbûna li nava qanûnîbûnê ya bi rengê diyardeyekê bütûnî, yani Kurdîtî bi hemî aliyê xwe be, eger bibe qanûnî wê hîmên hukukî yên komara demokratîk qewîm bibe, zexm bibe, saxlem bibe. Derfetên entegrasyona demokratîk û îro ji aliyê serdemê ve li ber destê me ne, hem heremî ye hem jî gerdûnî ye. Ji bo em karibin derbasî asta pozîtîv bibin, gelekî giring e ku di vê pêvajoyê de herkes hassas be. Yani nazikî, hasasî, bi ciddiyet, bi têgihîştinekê berpirsyare, yani xwedî berpirsiyar te bigere. Bi rêzdarî dibêje Heyeta Dem Partî hevanna. Wergera ji Tirkî wisa ye, hûn zanin gotinên Heyeta Dem Partiyê ku li ser devê Abdullah Öcalan nivîsandiye, gotinên pir tevlihevin bi Tirkî. Yani fehmkirina wî ya Tirkî jî zehmet e. Ji wextê mir wergerine, ya rastî ajansên me, wergerên ajansê me neaciban. Lê dîsa jî wisa ye. Mesela divê Kürt olgusu diyardeya Kurd wê ji her alî ve qanûnîtiya komarê. Mesela tevlî qanûnîtiya komarê bêkirin. Diyardeya Kurd ji her alî ve tevlî qanûnîtiya komarê bêkirin. Mesela çi ye? Yani tiştek ku ez fehm dikim, ez dibêjim Kurdîtî di çarçoveya komarê de bibe qanûnî. Xelas. Yani wisa tercümeya Tirkî û paşê jî em tercümeya Kurdî dikin. Di vê naberê de ajansê me hê jî daxuyaniya Dewlet Bahçelî tam zelalî nedîtine. Ez anha cî didim meseleya nûnerê Trump, başê ez vedigerim ser meseleya encamên daxuyaniya Rêzdar Öcalan, Dewlet Bahçelî çi gotiye, nûçeyên dawî ez ji we re pêşkêş dikim. Niha nûnerê Trump bi Kurdî peyam daye ka derdê wî çi ye. Nûnerê Amerîkayê karûbarên Iraqê Mark Savaya li ser hesabê xwe X'ê bi boneya îmzekirina peymana avê ya danabera Iraq û Tirkiyeyê bi zimanê Kurdî peyamekî belav kiriye li ser X'ê. Li Iraqê
li Tirkiye pîroz be ev peymana ku hatiye imzêkirin dibêje. Mark Savaya ev peyman bi van gotinan pîroz kir. Li her du xelkên Komara Iraqê û Komara Tirkiye pîroz be ev peyman. Savaya her wiha destxweşî li hikûmeta Iraqê kir. Ew peyman ku ji bo çareserkirina pirsgirêkên berdewam yên rêvebirina avê hatiye imzêkirin, wekî peymaneke girîng nirxand. Savaya got, ev peyman pêngaveke berbiçav e ji bo bilindkirina hevkariyên herêmî, ji bo misogerkirina gihîştineke berdewam bi çavkaniyên avê yên girîng re. Peyman her wiha ji bo jiyana bi milyonan Iraqiyên ku ji ber zowabûnê ji ber kêmbûna avê zirar dîtine gelekî girîng e. Ev e. Ev jî peymana wî ye. Wekî din ez aniha vedigerim ser meseleyên Dewlet Bahçeli, niha platforma Şiyar platformekî heye bi navê Şiyar be. Daxuyanî daye, aniha hê jî didome. Baş e. Cihê bidim daxuyaniya Kurtulmuş, ew jî serokê komîsyonê ye. Ew ê di rojên pêşme de ew ê bixwe biçe îmraliyê, ew ê hin kesan bişîne, ev nayê zanîn. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş di derbarê pêvajoyê aştî de got îşallah em ê di vê pêvajoyê de bi ser bikevin, em ê bigînin dawiyê. Numan Kurtulmuş li Samsturê axivî xîtabê saziyên civakiyên sivîl kir. Dibêje piştî ku pekekî eşkere kir ku çek hatine danîn, qonaxeke nû dest pê kiriye. Di rojên pêşme de gavên ku hêzên ewlehiyê yên Tirkiye tespît û piştrast bikin ku çek heqeten jî hatine danîn, çarçoveyeke ji vir û şûn de çi dikare were kirin, wê were nîqaş kirin. Komîsyon li parlamentoyê hatiye avakirin, li gorî çarçoveyeke mijarê amedekariyan dike, niha paşê jî amedekariyên xwe ew ê bişîne berdestê parlamentoyê. Pêşketinên di xebatên komîsyonê de hene dibêje, qonaxa ku em gihîştine aniha ne qonaxeke wisa ku piçûk were dîtin. Ez bê şik ji we re dibêjim. Li welatekî din di çareserkirina pevçûnan de pêvajo 5-6 salan dewam dike. Hatta 7-8 salan dewam dike. Li Tirkiye di nava salekî de ji zû ve gihîştiye vê astê. Tişta ku Kurtulmuş nizane, ev pêvajoyek ku em di nav dane pêvajoyekê ne nû ye. Ev pêvajo ji nod û sisiyan vir ve heye. Ji Turgut Özal dest pê kir, pekekî agirbest îlan kir, li hember Turgut Özal sekînin, pêşî wî de dest wî Turgut Özal da dest pê kirin. Başê bixwe hat kuştin, ji aliyê hin hêzên xêrnexwaz ve pêvajo têkçû û heta îro pir pêvajo hene. Yani ev dewama pêvajo dine. Tam berova jî Numan Kurtulmuş. Ê xelkê 5-6 salan dewam dike, ême ji nod û sisiyan vir ve heye. Yani 32 sal heye pêvajoya me. Ama naçe serî ji ber mantıqa we a kevneperest. Ji ber mantıqa we ya nijadperest, netewperest û her tiştê perest. Em hêvî dikin ku hûn baqil bin, hûn sererast bin. Ême Kurda em hazirin ji her tiştî re. Tiştî ku em wenda bikin tune ye. Ême em însanê tekoşerin. Tekoşer yani di rêya azadiyê de heta dawiyê diçin. Elbet nifşê nû tên divê mirov pir jî wext wenda neke. Nifşê nû mirov nizane çi dikin jî. Ana adî dest pêkirina li Bakurê Kurdistanê însanên cuda dixin bin çavan. Mesela Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiye Alî Yerlîkaya ragihand li heft bajarên cuda ê Bakurê Kurdistanê 64 endamên rêxistinên tawanan hatine desteserkirin, ji wan 36 biryara dadgehê hatine girtin. Bana alaqa wan bi siyasetê tune ye. Bana suç örgütü jê re dibêjin. Suç örgütü yani kesên derveyî siyasetê alaqedar dibin. Ya baş bû Semra Güzel wekîla me hat berdan ne wisa? Pir baş bû. İnsanekî pir hêja ye Semra Güzel. Wêrek e. Ew wekîla me ya ku çû gerîla bi gerîla re bawer dikim nîşaniyê wî bû. Yan jî destgirtî wî hezkiriyek wî bû. Çû pêre fotoğraf kişand û ev fotoğrafê wî bû sebeb ku dewleta Tirkiye li dij wê derkeve û doz lê vebike hat girtin. Ez tebrik dikim, pir wêrek dibînim Semra Güzel.
خوازی همی وکیلی me weke wê biyana. Zora hin wekîlê me jî diçin yê din. Hevan do temam e. Ez aniha xatir ji we bixwazim ez biçim amedekariya nûçeyên nû bikim hevano ji ber ku aniha hala hazir gotinên Dewlet Bahçelî me hemî ji wara gotin gelo tiştekî ma. Mesela na temame me her tişt gotiye hin aliyên nêzê Dewlet Bahçelî ji rêxistina FETÖ têne tewanbarkirin aciziyê wan hene nava xwe de aciziyê wan hene. Ka ez werim cem we qet peyam nivîsandin hevano. Mala we ve spas dikim ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanalê hûn heqeten her hebin. Kazakistan hevalê me Kazakistanê ez dikarim ji were spas bikim gelo. Mala we ava hûn her hebin. Ya min ji bîr nekiriye hinek hevalê me rewşenbîrê me ê Kazakistanê eger bixwazin tevlî bernameya me bibin mîvan xwe îfade bikin ev kanaliya we ye. Werin xwe îfade bikin ji Kazakistanê ji Erîvanê hûn çi dibêjin bibêjin. Ji welatên din ê Yeketiya Sovyetan yê berê dîl Kurd li ku derê hene bila kerem bikin werin xwe îfade bikin di vê kanalê de. Çawa dikevin tekiliyê li ser Messenger, li ser Twitterê pir birhêsanî dikarin bi min re bikevin tekilî yan jî dost û hevalê me hene li wê derê. Ê ku li ser navê me dikarin bixebitin li wê derê hene hevalê me. Ew jî dikarin rê nîşanê ve bidin ka çawa tevlî bibin. Yollardan sonuca ulaşmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır. Yollardan sonuca ulaşmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır. Yani gotina Devlet Bahçeli ya da derbarê Selhedîn Demirtaş da ye. Baş e. Wekî din mesela vê xwe dişan şikira hemî deverên cîhanê ê ku hûn li me temaşe bikin. Bi taybetî ez li mîvanan digerim. Hevalên jin, mîvanên me ê akademisyen be, ê rojnameger be, ê hunermend be. Eger heqeten hûn bixwazin xwe îfade bikin bi rêya kanala me, kerem bikin bi me re bikeve tekilî werin. Yan jî telefona xwe bişînin, ez telefonê we bikim, werin bibe mîvan. Heta dawî hûn azadin berhemê xwe bidin naskirin, pirtûkê xwe, kasetê xwe, albûmê xwe bidin naskirin. Behsa xebatê xwe bikin, behsa civaka me bikin, pêvajoyê binirxînin, çi dibêjin bibêjin, em ji were vêkirîne. Baş e. Gelek peyamnerê me hene me niha amade kirine dixebitin. Hêdî hêdî eger hûn bibin endam, hûn piştgirî bide vê kanalê, îmkanê me heye em bilind bikin. Ev şert merc niha çêbûne. Tenê pêdiviya me heye hinek hûn destek bidin vê kanalê. Ew e. Silav rêz dem baş.